Li bînaran demekê de em behsê karê azadiya rojnamevaniyê dikin li ser astê cîhanê bêguman li ser astê Herêma Kurdistanê bi taybetî her çar parçan bi dehan kenalên asmanî hene bi sedan bêguman websayt hene radyo hene bêguman rojname hene heta dawiyê lê ev jî wekû tê gotin bi awayekî saxlem tendurist Li gor yasa û rêsan ê têka rojnamevaniyê kar nakin heta li gor berjewendiyên nîştîmanî û netewî ku rewşa gelê me bi giştî hestiyar e teamilê nakin heta li Rojavaya Kurdistanê tedî serinc ser hebû ku çapemenî nekariya raya giştî li ser pirs û babetên nîştîmanî û netewî dirust bike ku li wêrê gelek pêwîstiyekî henûkeyî ye. Omer Koçerî ew neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistan Sûriyê niha li stûdiyê mêvanê min e. Kak Omer, hûn bi xêr bên. Zor spas Kak Hekar. Azadiya rojnamevaniyê. Li Rojavayê Kurdistanê ku hûn rewşê nêzîk ve dişopînin di çi az de ye gelo niha? Belê bi rastî spas ji bo vê daweta we. Yanî em karin bêjin azadiya ragihandinê ji Kurdistana Rojava gelekî rawaz e, gelekî kêm e. Yanî piştî 2011 yanî piştî rûxandina teqrîben weke yanî ew şoreşa Sûrî dest pê kir. Me û piştî yanî 2012 wextê yanî PYD bû desthilatdar ji avayê Kurdistanê gelek gelek van kesên weke me mesela me digot wê rewşa ragihandinê wê li pêş bikeve bes me daxewa me daxewa bi rastî yanî karim bêjim yanî rewşa ragihandinê îro li çi kesê nêzîkî vê daîra PYD'ê, çi kesê nêzîkî vê vê menzûma PKK'ê bi şêweya giştî mafê wî yê ragihandinê mafê wî hemî parêstiye. Yanî dihêlin derfetê dinê de karê xwe bike bi serbilindayî bê bê zehmetî. Ema kesên yanî yê ne di vê daîra he de gelek nexweşî û astengî tên pêşiya wa û di van salê bihorî de ji 2012 wextê desthilatdariya PYD heta niha bi dehan wek raporta we jî hate min guh de hate gotin dehan xort û keçikê me hatine yanî êşkencekirin di bin hefsa de û çend xort 2016 yanî girtin û bera wa dan ji derveyî sînorê Rojavayê Kurdistan berê wa dan Başûrê Kurdistan û heta berî mang û nîvekî du hevalê me hene rojnamevan in heta niha hepsê wa dane. Yanî bê sûc û bê sebeb, bê tu ew mehkeme ew hema wisanê çi çi rojnamevanekî çalak bê neşît. Lê wan yasayek heye, yasayeke taybet bi xwe ye bo karê rojnamevaniyê. Gelo ev yasaya behsê çi dike? Ev yasaya nebûye sedem ku desteberiya azadiya rojnamevaniyê bike? Heqîqet ev yasa ji xwe re yanî birîne û qusandine li gor rewşa yanî hizbayetiya xwe. Yanî gor ev îdara siyasî ev çend partiyên PYD re yê kar dikin niha êsta ev partiyên niha kar dikin bi vî karî ha karîne yanî vê asa ha çêkin li gor vê vê rewşa ha. Yanî dîsa dubare dikim yanî çi kesê weke wa nebîjê, çi kesê weke wa nenivîsê, çi kesê weke wa neştexilê tên yanî muhasara wa tê kirin, wa berawa din, nahêlin raportê xwe çêkin bi şêweyekî fermî û rehetî, divê tu herê tu her tu her tu ji vê dê herê vê dê divê tu muwafeqatê wa bistênê. Bilmuqabil kak Hekar em dinêrin mesela em dibînin îro meselen ragihandindarên rijêmê li Şamê tên Qamişlo û tên Dêrikê şêweyekî azadiyane digerin Bê ne bes wisa ne asayîşê PYD yanî hîmayeta wa dikin. Kewata em di berfireyê behsa wê pirsê dikin bes min got ser astê ajansên herêmî û nêvdewletiyên bêguman nûçeyan. Gelo bi wan jî astengî hene an ew azad in bo şopandina rewşê? Yanî bi şêweyek bi şêweyekî giştî yanî hemî ajansên yên ha yanî yê di kar dikin Rojavayê Kurdistanê de heta hinek ji wan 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 ajansa yanî we gotî moleta xwe jî hene. Bes talema talema yanî teîda wan nakin. Talema weke wan naştexilin fe karê wa tên dorpêçkirin û tên muhaserekirin. Kak Ömer, Kurdistan 24 bêguman em li vir în li destpêkê heta niha li 2018 operasyona Efrînê, 2019 ya Serêkaniyê, Rewşa Rojavayê Kurdistanê bi rengekî zor bêalî û gelek bi bandor me şopandiye. Heta sedemên ku civaka nêvdoletî bi hawara xelkê wê rê ve bêt, agirbest bête ragihandin, ew dîmen bûn ku li Kurdistan 24 bi rêya kamîra Kurdistan 24 nûçegihanên me derbazî ajansên nêvdoletî dibûn. Bandoriya cîhanî rakêşa. Lê Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê hatiye yasaxkirin. Di demekê de me xizmeta pirsên netewî û nîştîmanî xelkê mezlûmê wê deverê dikir. Ev e bû yanî. Belê. Gotina te gelekî xweş bû bi rastî min jî wisa gotiba yanî di rojeke roja de yanî wextê li şerê Efrînê, li şerê Hesekê, li şerê Dêrê, li Menbicê li hemî derê şer û astengî û nexweşiyê tên serê Kurdê me Rojavayê Kurdistanê, Kurdistan 24 bi şêwe bi xurtî, bi hêz, bi qewet mewcûd bû di qadê de û em hemî jî vê xweşik dizanin yanî û gelek wek te gotî gelek dezgehên yanî navdewletî ka dikarîbûn hinek yanî exbar û hewalên yê germ û mubaşer û ji nav şer û nav nexweşiyê tên kirin ji hewalên Kurdistan 24 bibin. Bes mişkila wextê îro Parta PYD bihesê in wela regandinek heye, dezgehek heye ragihandinî bi xurt kar dike, bi şêweyekî profesyonel kar dike, lê nayê, li bejna wê nayê, qiyasa wê nayê, hemî karê xwe dike, hemî şerê xwe dike, hemî asta dike ji bo karê wê yanî rawestêne û bisekinêne. Bawer bike kak Omer ev heqîqetek e. Yanî xortên Rojavayê Kurdistanê li hemû bîr û boçûnên cuda li Kobanê, li Hesekê, Serêkaniyê, Dêrika Hemko wênên me li ser profîlên xwe yên Facebookê danabû yên Kurdistan 24 ji ber ku em karî raya giştî ya Rojavayê Kurdistanê raya giştî ser pirsên netewî nîştîmanî dirust kir. Êdî bû ev kenala hate girtin. Bi her hal eger em berê xwe bikin hand kenalên ragihandinê li wêrê hene. Ev kenala zêdetir gotareke teasubî ya hizbî ya aydolojîk pê ve diyar e. Hêz û aliyên din texwîn dikin. Li her parçeyeke bi nimûne li Başûrê Kurdistanê her devereke nakokiyê yên siyasî hebît, nabî çapemeniya wan jî li wir kar biket. Gelo ma ve mantiqî ye? Xizmeta rewşê dike? Hîç, hîç kak, kakê Delal, hîç mantiqiyet di vê meseleyê de tune. Hîç exlaqê ragihandinê û seqafet û edebê di vê warehe de tune. Yanî bi vê awayê he yanî îro yanî ew eqlê hizbî, ew eqla îro îdara yanî warê ragihandinê bi şêweya giştî Rojavayê Kurdistanê dike, eqlê pkk, eqlê Qendîlê, eqlê PYDê, ev eqlê he eqlekî hizbî ye, eqlekî îstibdadî ye kak Hakar. Ji vê awayê em dibînin meselen yanî yanî Nexweşiyê miletê me em pê nahesin. Ew ew bîr û boçûn û awazê miletê me em pê nahesin. Hemî ji ber her tişt divê têkeve di vê daîra PYDê de û ev di vê daîra de montaj bike û bidê gotê mueydinê xwe û karûbarên xwe yanî. Lê karê rojnamevaniyê dûr e ji van hevrikên siyasî. Yanî karê rasteqîneyê rojnamevaniyê eger li gor pêver û yasa û rêsan be, li gor êtêketa karê rojnamevaniyê be bi taybetî bû me wekû neteweyekê, neteweyekê ku di gelek aniyan de em tên tepeserkirin, Baştirîn derfet ekran e ku em bikarîn mezlûmiyeta gelê xwe bigehîne cîhanê. Û kenalekê bo nimûna profeşnalê wekû Kurdistan 24 ku yekê ji wan kenala li ser astê cîhanê navendên biryarê bi hûrî tête şopandin, gelo ma ve xizmeta dûzê diket? Belê. Maalesef yanî pêwîst e îro yanî ragihandin başqe be ji karê hizbayetî, başqe be ji karê siyasetê. Lê belê îro ev dezgeha ha ev yanî ev Desthilatdarî heye niha îro kar dike li wê derê yanî ji xeyrî dibîne heta di vê ragihandin jî têkeve di xizmeta berjewendî wî yê siyasî yê yanî weke ew dibîne mesela niha ji vê yekê karê ragihandinê wê pêş nekeve vê roja me de wê wê ew ragihandina serbixwe ya mesela yek bixwazê wilo tiştekî bêjê bê bitirsên û têkeve di hepsa de yan lêdan lê bikirin wê nebe yanî ji ber Her carê û her rojnamevan karê xwe dike, siba dihesê mumkin e ku têkeve hepsê de. Ji vê awayî rewşekî zor lawaz e. Hewata aliyên peywendîdar serastê nêvdewletî û haydarkirine gelo ku rewş bi vî awayî? Em haydar dikin. Bes heqîqet e dikarim wisa bêjim bi zelalî bi eşkere bêjim kak Hakar yanî tu yanî ew îdara zatî yanî PYD tu gelekî guh nadin van meselên dezgehên navdewletî yê nîzîkî karûbarê ragihandinê. Gelekî ne xema wan e. Çi rapor derkeve li ser di va warê û yanî tedbîqa dikin di warê ragihandinê de li ser nasekinin guh nadin. Tişta danî ber çavê xwe dikin û hir va vir va nanêrin. Ev siyaseta wan e. Belê Omer Koçerî Neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê Sûriye gelek spas. Ser serê min, ser çavan. Spas. Ya hela.